Îro roja dawî ya HDP'ê ji bo îlankirina berbijêrên mayî ji bo hilbijartinên şaredariyan ku di 31 Adarê de birêve diçin tevî ku hevpeymantiyek çêbûye di navbera hem partiyên Kurdistanî li gel Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê de tenê li hin navçeyên kêm ji bo wan partiyên din ên ku hevpeymantî bi HDP'ê re çêkirine berbijêr danîne hinek navçeyên biçûk in lê hin partiyên din hene ku tevlî wê hevpeymantiyê nebûne û hinekan berbijêrên serbixwe îlan kirine hinek jî tenê yanî piştgiriyê didin berbijêrên serbixwe yanî ne bi wê hevpeymantiyê re ne ne bi ti partiyeke din de ne. Li ser vê mijarê cêgirê Sekreterê Giştî yê PDK Bakur Şiyar Ozalp li stûdiyê mêvanê me ye. Birêz Ozalp tu bi xêr hatî. Hûn çima nebûn hevpeymanên HDP'ê? Belê, me dengdanê dîtir de jî ev helwesta xwe eşkere kiribû ku HDP weke partiyeke Tirkiyecî Tirkiyecî xwe dide naskirin û ew mafên Kurda yê netewî naparêze. Ji ber wê ti şeklî û ti şeweyî em nagî cem hev. Ne antîkolonyalîst ye. Partiya me partiyeke antîkolonyalîst e û mafê çarenûsî Bakurê Kurdistanê miletê Kurd diparêze û kesên ku dijî heq û mafê miletê Kurd yê Bakurê Kurdistanê be em hevpeyvaniya û oranokî yek ev e. Dido jî ji bo dengdanê heremî ne ev. HDP demeke dirêj e 25 seh sala va şarederiya Bakurê Kurdistanê giştî rêve dibe û ne serkeftiye vî warî de jî. Ti serkeftin jî heta di bin navê partiyên din de ne her. Belê ne yanî weke HDP û şarederiya standî hem weke varê şarederiyê de jî hem jî weke dizanî ku ew şarederî eynî heman demî de mafê çandî jî dikin û mafê dikarîne ku hin tiştên netewî yê mafê Kurda jî ji we re bînin weke ziman, weke çandê Kurdî ew tişt jî nekirine û milet jî jê nerazî ye. Baş e. Wê demê hin partî pê re bûne hevpeyman lê hinekên din li derve ne. Partiya we jî yek ji wan partî ye ku bi wan re nebûye hevpeyman. Lê meselen PSK û partiyeke din Berbijêrên serbixwe ragandine. We çima berbijêrên serbixwe nebûn? Belê, ez serî de tişteke dî bêjim. Ma kêm HDP ev îtîfaka çêkirîn çend partiyan dibêjin heft rêxistin in. Ew tişt ne wisa ye. Ça mesela DTP partiya heremî ji xwe yê we ye, yê HDP ye. DDQD girêdayî yê we ye. ÖSP yanî ku Partiya Komünîstê Kurdistan berî nû jî parlamenter didan. Bes di grûp xeynî va têkil bîne. Ew jî grûba Mehmed Emîn Kardeş û Sertaç Bucak. Hûn jî dizanîn ku ev ne ser we bi xwe jî got yanî eşkere kir ji bo rêya giştî ser ti prensîbên siyasî hev nekirine. Bes ji bo post hev kirine û rezaleteke mezin jî derket berî di saeta Rûdawê de min temaşe kir. Hinek ji wan jina xwe kiriye namzet. Hinekê kurê xwe paşa vekişandiye îdiaya ew in ku ew cih pê perê tiştekê rûreşî firoştine û grûba Sertaç Bucak û Emîn Qerde jî havalên wan dijî we daxuyanî dan. Yanî weke meclîsa partiyê me û pak û pesekê jî me serî de teklîf ji me re anîn ku em hev re îttifaqekê çêkî, hevpeymaniyekê çêkîne. Me danûstandin kir, hin kêmasî derket. Me dawe kir ku Hekpar jî vê de beşdar bibe. Çunku ew aliyê dîtir em dibêjin ne Kurdistanî ye. Çunku tiştê Kurdistanî naparêzin. Ev venê fotoğrafê dertêxin nava halê pêşberê miletê Kurd. Dibêjin me îttifaqê Kurdistanî çêkiriye. Ew def wê xwe yê xirabiyê xwe yê Tirkiyecîtîbûnê dixine ji nava halê rakin. Dengaş miletê Kurd careke dî vegirin va nava kart danîn. Ji ber wê jî me jî xwest pak û peseke û Hakpar û em weke PDK Bakur hev re bî. Hin kêmasî derketin. Ew neçû serî havalê Pak û pesekê namzed derêxistin. Em jî ji derve piştevanî we dikî. Tişta zanim Hakpar jî piştevanî we dike. Yanî PDK Bakur namzedê xwe tine ne lê piştgiriya namzedên. Pak û pesekê em dikî. Weke dîtir jî kek Mehmet Celal Baykara Îstanbulê serbixwe namzed e. Hûn dizanî HDP gelek bajaran namzed nederêxist. Yek ji we jî Stenbol e bajarên Tirka û bajarê Kurdistanê jî mesela weke Ruhayê weke Dilûkê. Berbijêr ne derêxistin, ew dan ew partiyê Tirka weke Kemalîst CHP û İyi Partî û Dilûkê piştevanî Îtabe yanî piştevanî namzetê DSP dike yanî Partiya Ecevît ya kevin. Belê. Yanî HDP dibêje hevpeymantî bi hinek partiyan re çêkirine ku Belê zimnî hevpeymaniyeke wa. Îttifaqê milet re heye yani İyi Partî û CHP. Hûn HDP dibêje em ê karin bêtir ji ewên ku qeyûm jî li serê şaredariyê xwe bistînin. Nerîna we çawa ye? Ew partiyê hûn piştgiriyê dikin hûn bawer in wê bikarin şaredariyê bi dest bixin? Kek Dildar, divê mirovê rasterast bibêje. Bakurê Kurdistanê, tewgerê siyasî Bakurê Kurdistanê têk çûye. Yanî binî ve têk çûye. Yanî HDP aliyeke ve Tirkiye cîbûnê dike, hêzê wê fînansê hene, hêzê rêxistiniyê heye, hêzê medyayê heye, çekdarê PKK hene û serxûne şehîda siyasetê dike wê de kombûnekê dike. Yê derve ew ê kesên ku dibêjin em netewî demokratî an yê wekê me dibêjin em netewî perwerî hêzeke girseyî nînin. Yanî zehmet e mirov bêje bikare şarederiya hindera dest bixe. Lê ev dibe ku bibe bingeheke nû. Ser vê bingehê tewgera siyasî ya Bakurê Kurdistan ya millî careke dî xwe nûjen bike, hêz bibe. Wî şeklî jî em jî miletê Kurd yê Bakurê Kurdistanê dixwazî û rica jî dikî bila ew derên serbixwe namzeteyî biçin dengê xwe bidine wan. Baş e. Gelek spas birêz Şiyar Ozal, cêgirê Sekreterê Giştî yê PDK Bakur. Xêratî ser çav.